Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşawana, gelî Müslümana daxwaziya me teva ku em bimrin em herin cennetê. Cennet cîkî wisa ye hatî Resulullah aleyhissalatu vesselam hatî Mîrac de cennetê nîşîv dane û cehennemê jî nîşîv dane. Ji bo cennetê gotiye ti kes nikare tiştekî wisa heyal bike heyal. û ti kesî bi çavê serê xwe tiştekî wisa nedîtiye. Yani ancak insan bivîne. Niha di dunyada gelek ciyê xweş hene, ciyê tehtîlê ku dibêjin. Ama ku meriv diçe wan dera jî av bûyîrin wîrê jî tuwalet hene, wîrê jî kanalizasyon hene, wîrê jî mêş hene, kermêş hene vesaîre derd û kul hene. Ama cennet ne wisa. Cennetê ne tuwalet heye, ne kanalizasyon heye, ne mêş hene vesaîre vesaîre. Îca rêya cennetê di Kurda ye. Hatî Resulullah aleyhissalatu vesselam rokî li mescidê rûniştiye sahabiya re wez dide dibe anha wê yek were tekeve hindirê mescidê ew însan ehlê cennetê ye dibe. Ku bimire ehlê cennetê ye. Tabii sahabî tem miraq dikin dibin ev kî ye gidîşka dinin wa zilamekî hat ketin dir sahabî ev jî. Sahabî ev hatî Resulullah dîtine o Müslüman. Dinêrin ku hat hê nû destmêj girtiye, ava destmêjê ser çavê ji destê wî tê xwarê, sola xwe jî xistiye destê xwe çepê, destê xwe çepê û hatin dir sola xwe danî wê derê. Dibe melênir ew jî yekî weka me ye çavê destê wî sahabî yanî. Neyse dibe hatî Resulullah wazê xwe qedan, melmêja xwe kir, tesbîh xwe vesaîre. Em bela bûn dibe roja dinin dîsa em li mescidê rûniştîne dîsa hatî Resulullah got anha wê yekî ehlê cennetê were hindir baş lê biderin. Dibe her derî vebû dîsa aynı ew zatê do hat dîsa destmêj girtiye û ava destmêjê ser çavê destê wî tê xwarê sola wî destê wî daye hat hindir sola xwe danî wê derê hat rûnîş dîsa hatî Resulullah wazê xwe da qedan melmêja xwe kir em bela bûn. Dibe roja sisiya tekrar hatî Resulullah got anha wê yekî ehlê cennetê were hindir ku bimire ehlê cennetê ye. Dibe dîsa lên her aynı ew zat hat ket hindir. Dibe hat rûnişt hatî Resulullah wazê xwe da melmêja xwe kir em bela bûn. Îca Abdullah bin Amr behs dike sahabî dibe min got bi Xwedê gere bi şeklekî ez herim du roj sê roja li ba mala vî însanê bimînim. Ka ez hînkim vî însanê çi dike ku bîye ehlê cennetê ez jî wî îbadetê bikim ez jî bim ehlê cennetê. Îca dibe min behanekî ew kir ez çûm mijara got wela ez du roj sê li ba mala te mînim got ehlen serserê min ser çavê sahabî ji xwe camêr bûn, sahabî merd bûn, sahabî mal û milkê xwe di rêya Xweda daddan, rêya hatî Resulullah daddan. Hela Rebî digotin yek were ve mêvanê me li mala me nankî avkî bixwe li mala me raz yanî. Abdullah bin Amr dibe ez çûm bo mêvanê wî rokî du roj sê roj dibe li ba malayê ma dibe min bala xwe dayekê bi Xwedê tiştek îbadetê ku ew dike ez jî aynî wan îbadet dikim. Yani ew li mêş dike ez jî li mêş dikim. Em ew nan dixwe ez jî nan dixwim. Ew destmêj digire ez jî destmêj dikirim. Ew bi şev re dibe şevê li mêja ez jî radim bi şev li mêja. Yani dibe min bala xwe dayekê tiştekî ji min zêdetir nakim. Amaca min ew bû ku ez hînkim kaviya çi dike pê diçe cennetê. Îca dibe roja sisiya li ser xwarinê min jê pirsî. Dibe min got walla gaya min ez werim ba mala te hatî Resulullah sê roja li ser ev got ana yekî ehlê cennetê were roja didiye wisa got rastiye wisa got û ta hatiye her sê cara jî dibe min biya we ez bûm mêvanê te min bala xwe dayekê bi Xwedê îbadetê ku tu dikî ji êmê tişkî zêdetir tune. Yani tu Qur'anê dixwînî ez jî dixwînim, telmêj dikî ez jî dikim, selawata didî ez jî didim vesaîre. Xwedê ji te razî be tu çi dikî, tu çi gîştî vî dereca ku tê bimirî herê cennetê tu ji me re bêj. Dibe ji me re got kî va tiştek tu dibînî ez jî aynî wisa dikim. Feqet
كينا إنسانا تجاري دلم داتنا كينا إنسانا بالتجاري نقول يا في إنسان چما مالي ويه چما ملكي ويه چما قوتاوي هي چما مروي برن عشيراي برن بالتجارة شكي وان نقول زي نبجمجي بالتجاري كسي نخابان ديه بالتجاري فران نكريه من تجاري خوش خلقي مسر نديتيه دمكي كهبة أفن عبد الله بن عمر دبي مجو أجل فيد قاريان إجا قالي تماشوانا قالي مسلمانا قالي إك أم المشتكن أم روجي دقرن إك دوشن حجي أمري زكاة ددن خير وخيراتات كن ورن أم توبكي جدل بكن أم كينا إنسان جدل خدرخ أم حسودية جدل خدرخن أم فسادية جدل خدرخن أم فراج قلبي خدرخن يعني يجيبونا كو أم فيت الشيخ بفروجن أم فرانك مالسف إلو بيه كو قفنا ما بمسلمان الله ينتي أنا هناك إنسان دبيكي مالي مسلمانا بنستينا إيه قورة ببسينا يعني demek yedi daha kasaba anlamadı bizim yani. Ya için dükana, çel dükana Amerika hep ev baş. Debej bir çetir ya halu, apu, hale hacı, hale mele, vallahi val filan dere ay nad ve necviye, na necviye sırf jibuna ku befroşe. Halbuki ev insan penc vakti mecid ki. Ev insan roja hoş digre. Roja Ramazan da çel dükana em dem filan mal debej bir çetirtine. Halu el filan markat genad ve ev başı. تبالا و دیگه که کی تجوانه ده بجانی چل دکانه ویه به او باش نه وی آوه مثلا کتب هاوین ام بجن تریه هیه مشتری ته دبه تریه رش تنه یاو دبه خودش ترازی کی تریه رش خوکا تریه رش ته خوارنه تریه رش تیه سپی و هاتیه معظم وک جامعه دبه تریه سپی دفروشه دچه پشتیوی چند قاصد تریه رش جراته مشتری ته دبه تریه سپیتنه او خودش ترازی دبه کی تریه سپیت کرایو که تریه سپیت تریه خلق تریه رش دگره خلق تریه رش نابینه بی تریه رش هاتیه بیا بکره بیا باشه تریه رش دفروشه جی سپی را گو اوهای جی رش را گو اوهای yani tamam para hat para tet ke ve cebka merv fakat vallahi bi khapadine ev para khair nakje merva ev para cik daji ve hare ya ve ne hoş merv çevin ya em bejik araba ve araba qaza bike ya ve tiştekid mala meda xarab ve ev para hare bereket nakevik ama gavak em xalqi naxapinin em kina insana jdili xo bavejin ki çit ke bira bike maalesef çittine sere mekkintine sere kin yani ez minaki benim ana insanê ku cixarê dikişînin ku zêde zêde kişandine ti nerî tiliyê wan nava tiliyê wan zer biye ti nerî lêvê wan em bêjin simbêlê wan ê ku rî hebe rîyê wan zer biye ti nerî hinek îca özellikî extiyar ku tu tûne dikişîne wa ji wan dikeve gomlekê wan qazaxê wan tev şewtîne qulqulî bû ne keseba wan jî avê ku doktor behs dikin ku tu fîlm da dertê reş biye û kuxta wan e a cixare çiqa zararê dide vücuda me insana a kinci ew qasa zararê dide îmana me tabi taraftarê kînê kî ye şeytan e şeytan ji xwe dixwaze ku em kîndariya insana bikin kîndariya Müslümana bikin vesaire vesaire ku em dûrî cennetê bibin û em nêzî cehennemê bibin îca em hetê Resulullah bîra xwe bînin ku got sê roser hebû yekî ehlê cennetê were Abdullah bin Amr ku çû ba mala wî got welat îbadetê te pir ji êm zêdetir neka tu çêdikî got ez kîna însana ji dilê xwe derdixim ticarî ez kesî ew kinak ez îro bala didimekê maalesef hinek ji me mela jî melayê hevalê xwe qisqanmış dike yani dibe çima wiha ye ya kumî xweş ke ya cilî xweş ke ya çima xelek xwe jê ez dikin ya çima xweşik zane bixwîne Qur'anê ya çima xweşik zane waz bide ya bekî Xwedê dayîkî mesela çima jî qisqanmış dikin hinek însanê me hene te dî cinarê xwe aze texsiya wî heye erdî wî heye milkî wî heye ya tu jî bi şixula xwe de bide te canî
اجي بشخلم خده بدم بجان إجا ام كينيج دليخ بافيجن ام قلبي خو باكش بكن ام نزال مكم كينجي بمرن يبناكو ام جيبن اهل الجنة عبادات ما زوقي بدمه وانت بمن دخيل وخشيدا وانت تمام اماتي وخدا